روش باش هوالین هجا دوی روپلی ده روپلا بدران داره یوتیوب ده تخوازم وشانکی تایبت شوارا چه بکم موزانن هر ایوار ساعت 8 دلگوری ساعت اروپایش خود دم تیوی ده ام راستی هفتین لوی داره ام تم بلتن آمده دکن جوارا پیشکش دکن بقاسی 15-20 نوچه مچه دبن ام شیرو ویجی دکن پرانیا نوچه مده درباره روجاوای کردستانه باشور کردستانه دانه درباره باکوری کردستانه دم بدم ام باسا کریزا آوری دکن روشا باکوری کردستانه اگر شهر پفچون هبه لبله ایرو از خوازم دوی روپلا یوتیوبه آوه داره ده بناوه بدران داره و شانه پیش بخم جبر که از خوازم به کانالی وکه تدبیر هنک درخم پیش نها هجمار آبونه me بلند بن گیشتی نزی هزاری و باشه اگر هم شکری بدن اگر هم ببن آبونه پیش بخن و کاناله گلک باشته به اما دم تیوی وکی کاناله کی نتیوی اتخوازم تم بمینه و ام هر ایوار و شناخواه دائمی ساعت 8 ایواره تیده وظیفه خواه یا کاری خواه بریوه ببن دم تیوی ده اف گلکی مهم از گلکی گرینگی دتم به کاناله هوالی می روزنامه گرجی نه تکلیه می بوان راه هیویا می او دروژن پیش مد ام بکربن وان هوالی خواهی بکشین جم خواهم و کانال ده هنکی کاری کی برفرهتر روزنامه گریه بجیه بینن دیبله اف کانال تایبته دنوا روزه ده ایرو یکشمه نه نوچک لزگین کت وشان مخصص بوسا بارا پروکم همجی کنگریا دم پارتی یا رخصنا آمده هه قسم کی بزندی بارا پروکر نه از جی بدم و کنگره یعنی کس بنرموی مثلا ev li çiyê gabarê hûzanin dewleta Tirkiye bi demekî hewldide li wê derê petrol derbixe. Petrola gabarê petrolek bi qîmet e. Wisa dibêjin. Em nizanin petrol heye jî tune jî li belê em zanin ser erdê Kurdistanê jî bin erdê Kurdistanê jî tije dewlemendî ne. İja ev makina sondajê cihazên sondajê ê wê derê hilweşiyan ez nûçeya ku min derheqê vê de amade kiriye ji were peşkeş bikim birca sondajı yani o hemî sistema ku pê dixwazin bikevin kurahiya erdê û jê petrol derbixin ew sistem temamî hilweşiya karker dibinî demane pergala wan sistema wan çiya wisa nizanim tam dişibe sistema siyasiya dewleta Tirkiye hakikaten ev rewşa wan yani binêrin çiyên Kurdistanê perîşan kirine ev çi rezalete binêrin vê fotoğrafê binêrin ji xwe re rewşa Tirkiye dikare bibînin. Yani bi tu şeklekî milletê Kurd divê qebûl neke ku dewleta Tirk biçe wê derê sondajê pêk bîne û petrolê bidize. Yani ji xwe ev mabû ew jî kir. Yani ev nûçe hem di çapemeniya Kurd de hem jî di çapemeniya Tirkiye'de dengek mezin veda ev sistema sondajê hilweşiya ji xwe dojî me bas kiribû yani ew behsa me adı YouTube'an da behsa gabarê dikin ew bi şeklekî weke nifir e. Yani ev hefteyekî ez hema bigire her êvar behsa çiyayê gabarê dikim girîngiya çiyayê gabarê daliyê manevî de ji bo me Kurdan çi ye fermandar Mahsûn Korkmaz agît li wê derê şehîd bibû çiyayê gabarê ew çiyayê gabarê çi dibe bela bibe bi tuawayî divê neketa destê dewleta Tirkiye hele mesela petrolê bikaribin biçin wê derê makîneyên sondajê dayînin petrolê derbixin û tedbîrên ewlekariyê bigirin ev yek ji bo me rewşekî pir xirab e ji aliyê manevî ve dibêjim ji aliyê psikolojîk ve jî niha ev demekî ye bi qasî 5-6 salin dewleta Tirkiye bi alîkariya cerdevanan daristanên herêmê dibire darên wê derê dibin ji xwe aliyekî ji xwe re difiroşin ew derehane rêya ku vê dikin derdora gabarê pîlankirine bi qasî 20 qereqol ava bikin qereqolê ku em dibêjin ne weke qereqolên askerî ne kale kol yani qale çê dikin birç çê dikin
ji bo tedbirên xwe yên askerî zêdetir bikin ku demekî din serhildêrên Kurdan tu car nikaribin werin gabarê ev jî dagirkeriya xwe ya li çiyayek gabarê heqeten qewî dikin. Yani dî zehmet dibe ku merû dewleta Tirkiye ji wê derê dûr bixe derbixe. Li qada petrolê ya çiyayê gabarê ê Şirnexê li Bakurê Kurdistanê birca sondajê a petrolê Qulibî na yek jê giran du kes ne du karker du karker birîndar ê giran rakirine nexweşxaneyê bi helîkopterê karkerek jî niha dibinê wan xirbeyan de ye. Ez bawer dikim yani ew ê nikaribe bifilite. Tabii sûçê van karkeran tune ye belkî jî mesele ne ew e ama her insanên ku divê projeya derxistina petrolê a li gabarê de cih digirin ez dibêjim di nava sûçtan e. Yani Walî Cevdet Atayê daxuyanî daye di derbarê meseleyên teknîkî ê hilweşînê de yani çawa hilweşiyaye tedbîr negirtine hilweşiyaye. Yani ev sistem li Ewropayê zû bi zû hil neweşe bi vî şeklî. Edî derdê wan e xwezayê li wan xistiye dibêjim ew nifirê Kurdan bûye sebeb ku ev sîstema sondajê a derxistina petrola çiyayê gabarê hilweşiyaye. Li Derya Spî erdheş çêbû ez ê behsa ew ê jî bikim. Encamên Kongreya Dem Partî ya Amedê hev serok hatin hilbijartin, axaftin hatin kirin û qismekî jî behsa axaftina Tayyip Erdogan ya li Qibrîsê dikin. Tayyip Erdogan çawa meselê red dikene ez serokatiya Afadê ragihandiye li Derya Spî li Edenê erdhejiya li Aladağê li navçeyê Aladağê a Edenê li pê hev du erdhejên bihêz çêbûn. Li Edenê erdhej saet 5.55 de yani nêzî saet 6 sibê çêbiye. Hêza wê jî 4.1 pîle ye. Kurahiya erdhejê jî 9.26 kilometre dibin erdê de ye. Li aliyê din saet di heftan de jî serê sibê li Derya Spî bi hêzeke 5 pîleyan erdhejekî duyem çêbû. Afadê diyar kir ku kurahiya wê erdhejê jî li Derya Spî 15 kilometre ye. Di derbarê zirarên erdhejê de heta vê saetê jî tu agahî nehatine belavkirin. Erdhejek ne wisa zêde bihêz e lêbelê dikare rê li ber erdhejê nû ve bike. Li Derya Spî wextê ku erdhej çêbe dikare bibe sebeb ku hin xetên fay ên li deverên din ên Tirkiyê jî bihejin bişkin. Eger ew faya mezin a li Marmarayê eger zirar bibîne eger erdhej çê bibe li Stenbolê ew herî kêm 7 pîle ye. 7.5 jî dikare çêbe. Wê demê zirarekî pir mezin dide Stenbolê. Em berê ku behsa encamên ew ê bikin Kongra Dem Partî ya li Amedê li Yemenê êrişek çêbû êrişa İsraîlê sebeb çi ye? Çünkü Husiyên wê derê ku piştgiriya xwe ji Îranê digirin êrişên ser İsraîlê kirin. Yani ya çîşê tê heye çî êrişê ser İsraîlê dikî. Roja din çi bû? İsraîl bersiv da bersivekî pir giran da encamên pir mezin derketin holê li Yemenê êrişê ser Husiyan kir. Ew jî dişibe meseleya êrişa Hamasê a li ser İsraîlê. Yani tiyetine tu radibî êriş dikî û İsraîlê berdî ser xwe. Yani bi şiklekî provokasyon e. Yani jî İran bi zanebûn van hêzan berde ser İsraîlê ka çi encam derdikeve. Yani weke ceribandinekî ye. İsraîlê piştî êrişa doya Husiyan ya li Tel Avîvê li bendera Hudeydayê a li perabên behra Sûriya Yemenê êrişeke hewayî pêkanî li bajêr gelekî teqîn çêbûn. İsraîlê bi balafirê şer êrişê bendera Hudeydayê kir. Ew jî li behra Sor cih dikire. Dibin kontrola Husiyan de ye. Jêra dibêjin tevgera Ensarullah. Kanala televizyona ya El Mesîreyê a Husiyan ragihand ku bajarê Hudeydayê çend caran li pê hev hatiye bombekirin ji aliyê hêzên İsraîlê ve.
yani em şaş nemane. Depoyên sotemeniyê yên li bendera Hudeydayê jî bûne hedef, li ser medyaya civakî hate dîtin, li nêzîkê bendera Hudeydayê teqîn bi hêzbiye ji ber teqînê ewrekî reş derketiye holê. Yani dîmen hebe dikarim nîşanê ve bidim ama dîmen çi faydeye yani ji xwe encam kivşe. Ez ê behsa duyemîn Kongreya Dem Partiyê bikim, paşê jî cih bidim axaftina Hevserokê Dem Partiyê. Belê. Rêxistina Dem Partiyê ya Amedê di duyemîn Kongreya Asayî de rêveberiya xwe ya nû diyar kir ka em binêrin kî hatine hilbijartin. Rêxistina Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan Dem Partî li eywaneke dawetê ya navçeya peyasê ya Amedê duyemîn Kongreya Asayî li derxist. Kongre bi duruşmeya bi civaka rêxistinkirí ber bi pêşeroja azad ve tê li derxistin. Hevserokê Kongreya Civaka Demokratîk KCD Berdan Öztürk, Hevserokê Giştiyê Partiya Herêmên Demokratîk Keskînbayên dir, Ayşegül Doğan berdevka partiyê, nûnerên rêxistina civaka sivîl û her wiha bi hezaran kes hatin tevlîbûn. Di kongrede coşeke mezin hebû, li eywana kongre pankart hatin daliqandin. Zimanê Kurdî niftê ya azadiyê gelê Kurd e, demdema tekuşîna jina ye, pankartên bi vî şeklî hatin daliqandin. Kongre di van saetan de dewam dike nake nizanim ama ez bawer dikim axaftin hene dewam dikin. Herçend hevserok hatibin hilbijartin jî kongre dewam dike. Gelek jin bi cilûbergên xwe yên Kurdî tevlî kongre bûn. Di vê naverê de bînim bîra we ez ê behsa cilûbergên Kurdî bikim. Ciwan jî bi forma Amedspor tevlî bûn. Partiyan beriya kongreyê li ber standên Kurdî govend gerandin. Li ber stranên Kurdî govend gerandin. Bi deqeyeke rêzgirtinê dest pê kir elbet kongre li eywanê duruşmeya şehîd namirin Olanda. Wekî din Kudret Yılmaz dayika aştî jî di kongrê de axivî dibêje bila ev kongre bibe wesîleyê aştî û azadiyê em berxwederên zindanan silav dikin. Wekî din ez encamê ji we re ragihînim. Rapora darayî hate xwendin, rapora çalakiyan hate xwendin, yani di nava salê de rêxistina Amedê a Dem Partî çi xebat kiriye, çi yani faaliyetên xwe xwendin ji beşdaran re, paşê jî hilbijartin hate çêkirin. Gülşen Özer, Abbas Şahîn weke hevserokên nû hatin hilbijartin. Di wê kongrê de hevserokê Dem Partî jî axaftinekî kir, dibêje heta kengê dewleta Tirkiye wê dijminahiya Kurdan bike. Elbet pirsekî gelekî girîng e, yani dawiya vê meselê tune ev 7 salin dewleta Tirkiye bi pîlan, proje dijminahiya milletê Kurd dike, armanc qirkirina milletê Kurd e. Ez behsa qirkirina fîzîkî tenê nakim. Asimilasyon, helandin, tunekirin, guherandina coğrafyayê ji aliyê demografîk ve ev hemî qetilkirin e, kuştin e. Tu coğrafya Kurdistanê wextê valekî ji Kurdan xalîkî li şûna wan milletên cuda bînî, milletên bi asê xwe Tirk bînî bicih bikî, ev tê wê manî ku tu Kurdistanê qir dikî. Yani ji xwezaya Kurdistanê dûr dixî. Daristanê wî dişewtînî. Tiştekî din jî tu wextê zarokên Kurdan ji perwerdeya Kurdî dûr bixî, hemî bi Tirkî perwerde bikî, tê wê manî tu wan ji eslê wan dûr dixî û Kurdan tune dikî. Nayê binêrin Tuncer Bakırhan çi dibêje, paşê jî hevserokê Dem Partiyê Tuncer Bakırhan ji li navenda giştî partiya xwe di derbarê mijarên di rojevê de daxuyaniyek da çapemeniye. Bakırhan behsa operasyonên artêşa Tirkiyeyên li Herêmên Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê kir, got di demekî de ku Tirkiye di nava hêjariyê de dijî bütçeya xwe ji bo şerê li dijî Kurdan veqetandiye. Çima hûn destê aştê dirêjê her kesî dikin lê hûn dijî dirêjê Kurdan nakin, dipirse Tuncer Bakırhan. Wê her wiha bi bîr xist ku Erdogan di serî de Iraq, İran, Sûriye dixwaze peywendiyên xwe li gel hemû welatan baş bike. Ji bo vê yekê jî rojane banga diyalogê li her kesî dike. Bakırhan dibêje em ne li dijî vê yekê ne. Bila hûn Esad li hev bin. Lê çi sûçê Kurdan
هەیە بە تایبەتی سوچێن کوردên Efrînê çi ye ku ew xwasa bûne hedefa dijminahiya we çima hûn destê aştî û diyalogê dirêjê Kurdan nakin tu bi çi heqî bi çi mafî li derveyî sînorê xwe gundên Kurdan vala dikî dibêje hevserokê Dem Partiye. Tuncer Bakirhan ragihand ku artêşa Tirkiye li navçeyên Herêma Kurdistanê wekî salên nodî li Başûrê Kurdistanê dest bi valekirina gundan kiriye. Li van gundan baregehên askerî ava dike, vana bibîrxist û vê pirsê dike. Tu kî? Tu li Başûrê Kurdistanê çi digerî? Tu bi çi heqî li coğrafyayekê derveyî sînorê xwe gundê Kurdan vala dikî? Tu bi kîjan mafî li wê derê qereqolan ava dikî, baregehan ava dikî? Dipirse Bakirhan. Mata heta kengê hûn ê dijminahiya Kurdan bikin. Hevserokê Dem Partiye Tuncer Bakirhan wisa dewam kir. Em ji vî aqlê dagirker dipirsin. Ma heta kengê hûn dijminahiya Kurdan dikin. Dijminahiya Kurdan wê çi qezenç bide we? Li şûna ku hûn li ser krîza aborî ya li Tirkiye kûr bibin, bixebitin. Li şûna ku hûn vî milletî ji vî krîza aborî xilas bikin, ji feqîr fuqaratî xilas bikin, heta kengê hûn ê baregehên leşkerî û qereqolan ava bikin li ser axa Kurdistanê. Hûn ê heta kengê zarokên hêjar ên vî welatî ji bo şerê li hember Kurdan bişînin şer. Em ê berdewam tim vê pirsê bikin. Doh me hemiyan temaşe kir. We jî temaşe kir. Tayyip Erdogan li Qibrîsê di axaftinekê xwe de got em ji bo lihevkirin, ji bo çareserî û aştiya daîmî ya li Qibrîsê amade ne bi her kesî re bidin bistînin. Dibêje em heta niha tu destek ku ji bo çareserî hatibe dirêjkirin me vala ve negerandiye. Baş e. Ji bo Şamê destê çareseriyê, ji bo Iraqê destê çareseriyê, ji bo Yunanistanê destê çareseriyê. Bêguman, baş e, bila bibe. Dema mesele hat ser Kurdan çima destê aştiyê tune? Çima mesele be tang û top û şer dipirse Tuncer Bakirhan. Bila li her derê çareserî bibe. Lê dema mesele hat ser Kurdan li Herêma Federal ya Kurdistanê wekî ku li Rojavayê Kurdistanê jî dikin çima tang û topan dişînin? Çima qet çareserî ji bo Kurdan tune ye? Çima ew destê çareseriyê yê ku Kurd dirêj dikin qet nagire? Ma Kurd ew qasî dijminê wan. Divê em vê polîtikayê teşhîr bikin. Hûn dikarin li gel Esad, li gel kesên din li hev bikin, li hev bên, destê çareseriyê dirêjê hev bikin. Lê ma çi suçê Kurdên li Efrînê heye? Ma çi suçê xelkê Amediya ya Herêma Federal ya Kurdistanê heye? Ji bombeyên İsraîlê mezintir we bombe avêt ser Amediyê li Başûrê Kurdistanê dibêje Bakirhan. Berî çend rojan ew bombeyên ku İsraîlê avêtine ser Xazayê 10 qat ji wan mezintir li ser kesên li gundê Amediyê û derdora wê hatin barandin. Daristan hatin şewitandin li wê derê. Xwezatê talankirin, têkbirin, mirov têne kuştin li wê derê. Wekî salên nodî gundên ku li Kurdistanê dihatin valakirin îro bi aynî awayî li Herêma Federal ya Kurdistanê jî gund têne valakirin. Çi heqî we heye hûn derveyî sînorê xwe dixwe de maf dibînin biçin gundê Kurdan vala bikin dibêje Bakirhan. Tu kî? Tu li wan dera çi digerî? Tu bi çi heqî bi çi mafî li coğrafyayekî derveyî sînorê xwe gundê Kurdan vala dikî? Mirovan dikujî. Terorê pêktînî. Vêya gotina min heye. Gotina terorê ez bikartînim. Mesele ev e. Niha hevanno ez pêşî binêrim ka nûçeyên deqeyên dawî çi hene çi tunene. Mesela berdevka Dem Partiye jî îro da haftina xwe ya di kongrêde bawekî vekirî yani bank li dewletê Tirkiye kir ku bangên PYD bangên Rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê vala ve negerîne. Destê aştiyê dirêjî wan bike. Mesela doh me nûçe bu ara par vekiribû
General Mazlum Abdi Mazlum Kobani jî gotu em amade ne bi hemî aliyan ra rûnên dora masê. Türkiye jî di nav da. Ama bileke ji me hêvî neke ku em tavîzan bidin ji destkeftiyên xwe yên 12 salên borî. Em vê rûmetiyê tu jar nikarin qebûl bikin. Ama em amade ne hevdîtin çê bikin, cîranê me re birewerin. Eger êrişê me neykirin ji Tirkiye yan ji deverê kidin, tu niyeta me tuneye em zirar bidin hêzên derveyê xwe. Dibêje Mazlum Kobani. Do. Êdî çi bibêje? Rêveberê Daişî Hebîba hate girtin, ew li ku derê gelo? Ka ez vê nûçê bi we re par vekim. Daîreya Ewlehiya Netewî ya Iraqê ragihand ku yek ji rêveberên Peyebilind yê Daişî Ebu Hebîba hatiye girtin, li ciyê Hebîba nîşandebû, cenazeyê sê kesên din jî hate dîtin. Ebu Hebîba li bajarê Felûcî hatiye girtin. Di daxuyaniyê de hate gotin Hebîba ciyê gorekî komî yê cenazeyên welatiyên Iraqê têda bûn nîşan daye. Balkêşe. Min ew qas nûçe ji we re xwendiye li ber dîmenên Gabarê. Dîmenên Gabarê ew hilweşîna wan hevalên ku merex bikin ji xwe tiştekî tune ye. Sîstema sondajê ya derxistina petrolê li Gabarê hilweşiye. Di binî de sê çar karker mane. Karkerekî hê jî di binî de ye nikarin derbixin. Emî hesinin. Yani zehmet e li wan deran. Ez nûçeyekê dijî nûçeyên din ên deqeya da wî jî bi we re par vê bikim. Ya otomobîla ku çar kes têda bûn ji ser pirê ket golê. Çawa çê dibe gelo? Li ku derê ye wisa ye? Li Edenê wisa bûye. Çar kes têde bûn ji ser pirê ketiye xwarê. Allah Allah. Gola bendeva Seyhanê. Ya fotoğrafkeş yani wenegirekî Kurd ev heft rojên wenda ye hay jî kes ez nizanim yani kî ji we dikare tiştekî bike ama Murat Yazar ev heft rojin li Zaxwê wenda ye. Armanca wê ew bû ku biçe heremên Dîcle ji ber Bakurê Kurdistanê heta nava Iraqê wê derê fotoğraf bikişîne. Fotoğrafê Dîcle û Fratê bike proje. û ev ji bo xebata wî ya li Ewropayê li İtalya de jî ji heft roj berê wenda bûye hevalê wî nikarin xwe bigîne ne WhatsAppa wî vekiriye ne telefona wî vekiriye em hêvî dikin qeza belayekî nehatibe serî navê wî Murat Yazar e bixwe ji Rihayê ye ji çardê tîrme hêvir ve agahî jê nayê wergirtin êdî ji ber meseleyekî xwezayî ye êdî di Dîclê de tiştek hatiye serî ya jî hêzên dewleta Tirkiye êriş kiribin ev nayê zanîn ama em hêvî dikin sağ û selamet be karê xwe hunerî kişandina fotoğrafan bidomîne. Mesela li çiyayê Agrî jî du çiyager wendan e ev demekî xeber ji wan nayê girtin wê derê xetertir e tabîkî. Wekî din nûçeyên deqeya dawî tune bin yê pejê li dijî êrişên dagirkeriyê ban kir. Mesela di encama êrişên artêşa Tirk de çar leşkerên Şamî birîndar bûne askerên artêşa Sûriyê ka em binêrin li kîja herêmê wisa bûye? Mesela li Til Rifatê wisa bûye.
ev askerên Şamê ne hevando. Ev nûçeya ajansa ANF'de hatiye. Artêşa Tirkiye'de girker û çetên wê du êvarê noxteyên Hêzê Hikûmeta Şamê yê li gundên Belûniyê, Minix ên bajarê Til Rifatiyê Kantûna Efrîn Şehbê topbaran kiribû. Çar leşkerên Şamê birîndar bûbûn di encamê de. Navên leşkerên Şamê birîndar hene tevî. Ew jî mesele wisa. Wekî din çi ji we re bînim. Dereqê Şengalê de sêd û sî malbat îro vegeriyane Şengalê ew tiştekî baş e. Veger bila dewam bike. Ez li tiştekî dijî binêrim û xatir ji we bixwazim bila wisa be. Vê êvarê saet de heştan de ez ê Dem TV de bültenekî çêbikim. Bültenek bi nûçeyên nû, agahiyên nû. Baş e. Ji bîr nekin ji kerema xwe re hevandino. Bila Ewropela me hinekî hêz quwetê bigire. Eger hûn bikaribin parve bikin û hevalên me ê nebûne abone bibin abone baştir e. û hem jî eger li wê derê zengilek heye, zîl eger hûn lê bidin bawer dikim wextê ku em bikevin weşanên zindî yan jî vîdeoyekî were parvekirin wê xeber bide we. Wî aliyê de baş e. Mirov heye mirovan ji hev hebe xweş e. Baş e. Ka ez binêrim. Osman Topal, Slav ji te re jî mamoste, Çekdar Botan, Şêx Musa, Hüseyin Güllü, hûn tev bi xêr hatin. Gelek spas. Eger em bi hev re bin wê baştir bibe. Baş e. De badê xatirê we êvarê ji bîr nekin saet heştan de Dem TV ez bawer dikim û nas dikin û bûne abone. û hem li vê derê bibin abone hem jî li wê derê gelekî baş dibe. Hadi ji we re silav, dem baş, xatirê we.